Çeqelê şîn. Li deverekî dûr a Hindistanê li nav daristanekî de çeqelek dijiya. Rojek rojan bêhna wî teng bû û biryara xwe da ku here bajêr û pê şans û siûda xwe bikeve. Dema dadikeve bajêr çar kûçik derdikevin pêşiya wî. Hema çawa bêhna wî hiltînin didin pey çeqela me. Çeqel dûvçika xwe dixe nav gavên xwe û di nav bajêr de winda dibe. Kûçik pir lê digerin lê wî zebt nakin. Rebenê çeqel bi vî keftûleftê di nav baxçê wênesazekî de derbas dibe. Dema bê ser û çav noqoyê teşta bûyaxê nabe. Nabêje wênesazê min min û te wêneya asmanî çêdikir û li pey rengekî şîn û rindik bû. Çeqel bi hezar tehteyê ji teştê derdikeve ku ji serî heta binî şîn bûye, dertê kolan û kûçeyên bajêr. Bi carekî rastî koçikên li pey wî tê. Li vî carê kûçik nedine nadine ser, rêz û hurmetekî mezin nîşan didin. Dibêjin qey çeqela şîn xwedayokê çiyayê Hîmalayê ye. Yanî kûçikê şîn kûçikê şîn e. Ji bo ku goştê herê xweş îkramê wî bikin dikevin qirka hev. Ev yek pir li xweşiya çeqelê me çû. Xwest ku xwe wekî qiralê hemû heywanên li daristanê dijîn îlan bike. Vegeriya hemû heywan li dora xwe civandin û dest bi gotara xwe kir. Ez jî spêdin Hîmalayê, Hîmalayayê ku ser û mişt û berfin hatime. Hatim ji bo ku bibim qiralê we. Divê hûn hemû serî li ber min bitewînin. Şêr, piling, pûma û gur û bi serzikî çûn ber wî. Diyar bû ku qiraliya wî dipejirînin. Çeqelê me şêr şêr kirê serokwezîr, piling kire muhafiz, pûma kire nobedarê xwarinên û gur jî kire sepîrê xwe. Lê qet berê xwe neda çeqelên û tu wezîfe neda wan. Wextê heyv li pey pê heyvê dihatin, hevalên me rojên xwe bi tiralî derbas dikirin. Ji nêçîra ku şêr dianî perçê herî xweş bo xwe dida alî. Lê ma hemû jiyan wisa didome? Helbet na. Şevek jî şevan dengê zorazora çeqelan ji dûr ve hat. Çeqelên me jî hev xwe girt û bi zorazora bersiva wan da. Hingî alema daristanê fehm kir ku qiralê wan di nav postekî şîn de çeqelekî beradayî ye û ew xapandine. Bi hêrs pey wî dikevin. Çeqelê me can di dev de dibaze. Dema bi tirs tiraviya, xwe li nav gelek çem û robaran diqeliband. Her diçû boyaxê postê wî jî ji jê diçû. Piştî demekî êdî ew ji yek ji wan çeqelên ji rêzê bû.